Bi hatina meha Remezana pîroz, tevger di bazaran de bêhtir dibe û daxwaz li kel û pel û kerestên xwarinê zêde dibe. Yek ji van bazaran, bazara Kampa Kewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Di vê derbarê de kamîreya Rêbaz seredana bazara Kampa Kewregoskê kir û ji nêzîk ve rewş û tevgera welatiyan û kirîn û firotinê di nava bazarê de bişopîne. Rênas Xelîl dibêje ku beriya meha Remezanê me şêranî çêdikir, lê bi hatina meha Remezanê me bi dest çêkirina me'rûka kiriye, ji ber ku taybetmendiyeke wê di vê mehê de heye û gelek daxwaz li ser heye. Berî rojê em helwiyata çêdikin, beqlaweyê çêdikin, helîsê çêdikin, tiştê wilo çêdikin. Keta di rojê de em dest bi me'rûka dikin, yanî me'rûk di rojê de me'rûf in. Teleba gelekî ser me'rûka bêhtir heye. Yanî gelek teleba ser çêdibe. Yanî em piştî esrê dest pê dikin înşa û saet teqrîben şeş heft me'rûk çi me namînin. Xwedanê nanxaneyên Kampa Kewregoskê jî dibêjin ku carê danê sibê bi dest çêkirina nan dikirin, lê di vê meha Remezanê de piştî nîvro bi dest çêkirina nan dikin da ku welatî nanekî germ li ser şîva xwe bixwin. Em berî Remezanê em sibeha dişixulîn, me nan sibeha derdixist. Kete Remezanê de bûa piştî nîro yanî me dewamê esra em nan derdixin ji bo elem nanekî germ nanekî xweş bixwîn. Neşteciyên Kampa Kewregozkê kêfxweşiya xwe bi hatina meha Remezana pîroz dane xuyakirin û dibêjin ku ev meh xweş e ku yek li welatê xwe be û di nav malbat û kes û karên xwe de bin. Remezana îsal ew zehmetiya wilê ew qas nîne, dinya hînika xweş e. Remezan xweş e wellahî wextê min hol welatê xwe be Remezana xwe bigire. Bi rastî jî niha em li vê de navin niha deh salê me em li vê de Remezanê digirin. Wellahî cudabûn gelek tê de heye nebeqa wextê em li welatê xwe Remezanê û niha meha Remezanê li vê din. Ew li wê de aîleyek aîle bû kom bûn her her sifrekê belkî deh 12 nefer serê bûn. Wellahî îro exlebê mala dimeyzene du nefer in sê nefer in çar nefer in ser sifra xwe ne ji ber mesela netîca Ev hicra çêbû hinekê wa li welat man û hinek li Ewropa û hinek li Tirka û hinek herekî bi derekî ve şedidîn alem çû. Salê were înşallah Remezanê her yek ji me li welatê xwe Remezana xwe bigire û li nav cihê nav kes û karê xwe de bê û di nav ehlê xwe de bê û li welatê xwe bê. Her aîlet hene li pêwîstiyên jiyana xwe dipirsin. Nizanin temîna xwarina xwe bi wê xela ku çêbûyî li dinyayê hemûkî û li Kurdistanê jî bi taybet bi rastî xeleke ne neyê sewrandin ku çêbûye. Yanî xelkî de nizanê çawa qûtê roja xwe biemnênê. Em bi hêvî ne ku ino em hemû sala werê em vegerina Kurdistana Rojava û her aîlek lem şemla xwe bike wê dê em wê roja xwe biqedînin. Her çend sal û dem li ser dûrbûn ji welat derbas dibe, lê çavê penaberên Rojavayê Kurdistanê li cih û warê wan e û hêvî û omîdê wan ew e ku rewşa Kurdistana Sûriyê baş bibe da ku vegerin bajarên xwe û li ser mal û milkên xwe û jiyaneke aram bijîn.